Heke dadgeh heye, bila sebebkarê bêmûçe, bêkarî û jiyana koledarî ya xelkê Kurdistanê bigre û bide dadgehê. Nek kesekê ku ji ber dizîna şîr û daybî bo zaroka xwe bête girtin. Ev yek ji hezaran karvedanên xelkê ye ku li hember cezaya 11 sal girtinê bo fermanbereke Germiyanê hatiye dayîn. Li ser vê bûyerê hindek welatî di torên civakî de gazinde ji dadgehên Herêma Kurdistanê girtine û dibêjin yasa û dadgeh çima bêdeng e û li hember doseya nerombûna neft û dihata vê û her wisa bi hederdana samanên giştî bê helwêst in. Di torên civakî de çalakvanan kempînek bi navê Pareyê Qotîlka Şîrê Zarokan Bizivirîne dest pê kirine û mebest jî di hilgirtina mûçe ye. Hindek ji welatiyan ku tevlî vê kempînê bûne dibêjin, Ev cezaya nereva di demekê de ye ku bi sedan berpirsê vî welatî samanên nîştîmanî didizin û kes nahête cezakirin. Lê hindek welatî nêrînên cuda hene û dibêjin, Berevanî ji dizan neken û diz her diz e. Lê hindek yasanas ku bo NRT axifîne dibêjin, Dadwer dişiya bi cihê 11 sal cezaya girtinê cezaya vî siviktir kiriba. Ger niha tane ji biryara dadgehê li hember cora sizayê ji roja pejirandina biryarê bo demê 30 rojan bête dayîn, vê demê dadgeha temîz ku bilindtirîn dadgeh li Herêma Kurdistanê ye dişêtin çavquçînekê bi biryarê bike û bi vî avayî jî yekem cora cezayê kêm bike, duhem careke dî biryara bizivirîne bo dadgehê bo zêdekirina cezayê yan jî pejirandina hukmê girtî. Bûyerek bi vî avayî jî heşt meh beriya niha çêbûbû. Ev jî sinêleyek 12 salî ku avareyê Enbar e û nihe li bajarê Semave ya navenda parêzgeha Musenna li başûrê Iraqê ye bi tohmeta dizîna klînîksekê dadgehê yek sal cezaya girtinê bo da birîbû lê paşanê û bi guvaştinên civata parêzgeha Enbar û çalakvanan dadgeha temîz biryara dadweriyê hilweşand û ev kur azad kir.